Zozana bîn, malê me çemê karî bîn, dewletê em rakî ve 20 sala pitir em van deran. Xesiya me lê dikir. Min ji ber destê wan me çime alîkariya wan dikir em jî elimî. Dostê xwe dibê em sal bî çî dêran. Em çi heta hindama çemê zeytûn. Em lê dijî ereban payat bî em ling çî dêran. No yaşlî bîne. Ewilê de çûn hespistê wan xwe şara dikir got sê roja em nimayî wan dera me se gemiyê yanê şara me ew rizna vedikir tanî. Ku zemanê koçera tê de. Piştî koçera sekinî û rabî hema de hêdî hêdî dest bi textan kirin. Tedî ewilê de çiya nadan ber textan. Ver şeş heft sal em jî bi ewilê de çû çiyayê dêran meşxere kirin. Me erebe girtin em çiyan çiya meşxere dikirin tanî. Noj hespizê tê de malê em dikirî şixwe re lê dikî. Vê îşê zêde re ev nêzîkî 20 salan tê hem dikin. Pêşiya hingê meş koçeretê re jî dorê 20 salan kiriya. Demê em ber destê xesiyet xwe re bîne awa jî 20 salan ka çi qasê kiriya. Hingî wextê me pitir çêdikirin me da dorê konan, me dikire nê birina veyna wan û dewana retanî, me dikire kozik bex tê de xweyî dikirin, me dikire kozik kar û bizin tê de xweyî dikirin. Ji wan re cîx, tan û pêjan tê gotin. Bi temamî bi ked û xwîdana mehan tê lêkirin. Bi taybetî jî ev cîxvanî di nav koçeran de gelekî li pêş bûye. Çimkî bi wê cîxê xwe kon û malên xwe stare kirine. Çimkî ew her dem di riyan de bûne. Ji bo wê jî pêdewî bû dîwarê ber malan wa Ji wekî konên wan pratîk bûya. Cîx ji bo wê yekê gelek bi awantaj bû. Çimkî ti dikarî li hev bipêçiya û bi ku de biçûya bi xwe bibira. Xes xwedê me ji xwe pêşî nezanî me ca nezanî cîx çi jî ye. Lê demê xezî xesa me çêdike, jin tiya me çêdike, xesê me yê dî çêdike yên tiyên me ewên me hemiyan çêdike me ji lega wan bê. Ji xwe re çêdike. Ewan jî li do ber konê xwe dan ber mala xwe. Ji xwe re çêdike hemiyan jî çêdike. Xuda nêzîkî sih salan tê hem êşî dike. Melûm e me hingê koçeyê de jî dike. Me dan ber konê xwe. Konê zivistanî me çêdike me dan ber me havînê bi zozanan da ber konê xwe dîsa. Û li deştê jî em datin me ber pazê me zeh bî. Têpaz bî heywanê me zeh bî. Me da ber pazê xwe me da ber heywanê xwe me ji xwe re çêdike me da ber konê xwe. Şîngê vê vêca bîne text. Ev textê têsin dayê ketîne. Vêca em çêdike em çi serban em dibe textê dixwe. Em ez legaha. Ez koçerî bîm û em ji koçeriyê betal bîn. Em ê hatî ke gundê me xirab bî em hatî ketîn şehra de û ha xwedê tune maye destê me de me ne heywan maye me ne paz maye me ne dewar maye. Em va çîqalê dikê edara xwe zarokê xwe dikîn û. Min zemanê berê demê hê xesiyê me heyn û çêkirin li çon zozana li da ber konê xwe hingî. Piştî xesiyê me vêca me ji me ji dest pê kir. Nîşanî me kirin me ji dest pê kir em ji vêca çêdikin em vêca pê difiroşî pê edara zarokê xwe dikîn. Lê çi heyf û mixabin, piştî kuştina jiyana koçberiyê, nemana jîngeha koçeran, qedexebûna zozanan û terefbûna sewal û pêz û dewaran. Êdî koçer jî gelek bajaran nîştehcih bûn û bi wê re kevneşopî, huner û taybetiyên jiyana wan a û xweser ji hêdî hêdî di çala dîrokê werbûn. Hêjayê gotinê ye, cîx, tan û pejanên ber konan. navbera odê û heta gelek caran ji bo bin berîkan nîşana afirîneriya koçer û koçertiyê bû. Nexasim di jiyana koçeran de ev pêjan gelek karîger bûn. Hegî em biçînê em deh roja li çî dikîn. Em ênî em ên danî mal heta hij bî. Dema hij bî vêca me qeys kî. Dema me qeys kir em ê spî kî. Dema vêca me spî kir em ê gulgê xwe pêçî. Em ê va va gulên he pêçî. Dema me ew gule pêça vêca em ê mî rêsî. Em ê mî şkinî. Em ê mî şkinî dema me miyê xwe şkinî vêca em ê rêsî. Me xwe mîtinan em çî dikirî. Em ê înî vêca şikînî dema me şikînî em ê vêca rêsî. Qederê du heyva em ê karê me ristina wan e. Rojê hetê va em ê rêsîn û em ê badîn û piştî badanê dema xilas bî û vêca em ê hingê dest lêkirina wan kî. Em ê çî va bestên he kuça înîn. Em ê şêst heftî kuça înîn. Kevir em ê înîn pê Lê alînî, lê alînî em ê erênê xwe girî, hame holê erênê xwe girî heta erênê me timam bê em çîqa dirêj bi 12 erênayê goliga em digirîn û heştayê bena em digirîn. Em ê qeysa xwe girîn û temiya xwe danîn û sê roja çar roja em çîqa xwe lê dikîn. Em ê lêkîn û Xwedê şêvê dema em nivîstî heta soa milê me taye em nikayî rawîsta xwe soa ku te rawî nimêja xwe dikî ji ber wa kuçe hilandina û danîna wa kuçe. Erê wellahî gelek zehmet e lê hema ev e zarokê me li çi mertebê zarokê me hîre em mecbûrî pê edara xwe dikîn. Çîqên me tên, em çîqê xwe di kirê danî hewşê de, em qeys dikîn, hewlê dike hemî qeydayê dû dibirîn. Piştîngê em spî dikîn, em paqij dikîn, dîsa danî wê dê heta demê lêkirin. Em yê xwe şe dikîn, yê xwe bad dîn. Em kuçan talînî û kuçê xwe û bengê xwe em danî ser hewê darehî tu dibînî û pê çêqê xwe lê dikî. Nexşan jî em bera bera danî ser dema bê demê metra me giha erdê. Metrek û bost diçe erdê em gulgê xwe danî ser. Nexşana xwe pêçin, mî jî yê gundan in, yê bizinê gundan in tên em dikirî. Em yê xwe şe dikîn. Hûn li xwe çi dikin? Em bi xwe dirêsî. Çîqan tînin em dikirin. Ew çil çolê dibirin. Wextê ji çolê dibirin tîne here em jê dikerin. Wextê em dikerin em tînin spî dikin, em mişar dikin, dikene we yek. Em vêca bi dar têxin dane ha ser bi darê ha û dar tevnî henî. Em pê lê dikin û em pê çê dikin. Roja palanka çiqas e? Roja hostê tu bigirî bibî ser xaniyê xwe çiqas e? Min ev jî hostayê ye, ma ne hostayê ye. Ka awa bi darê ve fekê wa qer ecêba ku ça em ê hor rakin û em ê ho danin, em ê hor rakin û em ê ho danin, em ê hor rakin û em ê ho danin. Girgê milê me tiştê, piştila me têşê. Xwedê polê me hê ji ber pal têşê, ne ji ber îsal jî. Heçku tirpana tu bikişînî û te dibê em ê çûyî dehlê daran dikezê. Çîqa xwe em ê pêşê ne qeys ke, pişt qeyskirinê re em ê spî ke, pişt spîkirinê re em ê gulgan pêçin. Em ê gulgê xwe bêmene pêçin van gulgê xwe wili sozir û em ê gulgê xwe pêçin û em ê kuçê xwe îne bengê xwe rêsin û badin û îne dane dere her ê ez wekî hem ê ji xwe re pêçin. Em ê li beran alînin û em îne dane ser tevnê em ê lêke hingî min teyekî biçe erdê em ê gulgê lêke hingî min teyekî biçe erdê em ê gulgê lêke. Em pê kuçik kuçan lîne pê lê dike em mî dirêsin şêlî niştkinin û dirêsin û bal din û. Hazir dikin û kuçê xwe lînin, kuçan lalînin, a danin ser wan tevniyê te lê dikin. Darek û dar li ser du aliyan hatiye danîn. Gurzê kamişan dikirin, berê wan hişk dikin, piştre spî dikin. Piştre tînin di eyarekî de dibirin û datînin ser darê wek dezgehê tê bikaranîn. Piştre mûyê bizinan tê şêkirin û piştre tê rêstin û piştre bi ser û binên wî mû kuçe têne girêdan. Dû re jî qamiş tînin ser dezgehê bi mû bi hev ve têne girêdan. Hunera milan, hostayî û diqeteke muhîm jê re divê. Her dava tê bêstîn bi serê xwe hostayiyekê xweser divê. Edenê tê ji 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 hespistê tê ji va de tê em ji xwe re kirî. Ev gurza sê milyonan kirî, çar milyonan kirî. Mesela çend gurz? Hev gurz çi tê, heş gurz çi tê. Pê gurzê wek çikin em kirî têxîne. Xwe vêca hev gurza hesab ke ser sê milyona bî çiqas. Carna ser sê milyon nîvan kirîn, carna ser sê milyonan kirîn. Mîj em kirîn. Em Tayê xwe dikirîn, qezgê xwe dikirîn. Gulologa qezê milyon nîvê, milyon ge. Em ê jî tînîn bê 20 milyona qezê jî em tînî têxîn. Em zêde zehmet bibe dibînî heta em difiroşin. Mana dika em ê aha kevî ber em ê dî pişta xwe me wesayî tunanin. Me wesayî tunane. Ez ê rabikeve ber vê çêqê azê bê ez heqê hina bidimê ji min re bibisîkî. Avê ez xwe hilgirê bibisîkî. Mehlûm em pê ve zehmet bînî. Bihara dinê germ e, em zad bî, em tên bî, em diwestî li ber wê tavê, em bihecîn heta em firoşîn. Sal neçûyî. Operasyon rabî me newêre em biçinê em naçinê. Hema me jî ji xwe hatin derê malê teketor re nadan şes bistê hatin. Me heyekî yê 20 gurz, yê 40 gurz, yê 50 gurz, yê 100 gurz xwe re kerîn lê dikê. Gurzê wan sê milyonan bî, du milyonan bî, du du nîvan bî. Em çi heta dêran çin, şes bistê tên em kirin. Hekî bên em bikirin. Em naçin hekî nê vêca melûm e zargê me hîrin em ji xwe re çin. Em gurzê du milyon nîvan dikirîn. Em dî heftiyan, dî heftî û pênciyan, dî heştiyan. Xwedî dema lê nizanî. Em wê hesabê nizanî. Yani em ber hev de bibîn zehmetê me pitir e. Rojê hefteyê ve hat tecrîde re kuç vîdûne teye kuç em hiltîn û dadin yani mil me venamîne zehmetiya dikişîn. Tan û pêjan ji bo navbera kozikan, rexên konan dihatine bikaranîn. Pir pratîk in jî. Tu dikarî li hev bipêçî û xwe re bibî. Ji ber wê jî gelekî bi kedeka hestiyar dihatine lêkirin. Li Cizîra Botan komek jinên Kurd ên cefekar hê jî vê hunera veşartî didomînin. Bêyî ku teknîk û aleteke teknolojîk bête bikaranîn. Bi temamî bi keda milan vê hunera ji dayikên xwe fêr bûyê dewam dikin. Her wiha gelek ji wan debara mala xwe bi ser lêkirina va tan û pejanan dikin. Heta gelek kafe û kargeh wan îro di kargehên xwe de bi kar tînin û wek nostajiyekî berê xwe didine. Berê me çêdikir me da ber mala xwe heywanê xwe niha melûm e zarokê vê hîrê gîn wê di dosê galekê bayê panî wan nebe wê zarokê xwe re do panî cili nebe ji xwe re din cilik. Ne xuda ne elimîm ne zewqê jî dikim ez feqîrim ji gunehiya xwe dikim. Zarokê min hîrin zarokê min li çi mertebê ji min nayê ez wan xweyî bikim hin li çi dersxanê hin li çi mertebê îşkeyê min tunan ereba min tuna wesayîta min tunan xwedî min tu tişt tunan erebe wesayît ez mecbîr im Mesela tê bilê bike bifiroşe bide a biçe pêxwaran ji we re a bide deftergê ji we re defter li din wa lê hemanê hina ew xwe ji xwe re dikirin. Hina li din wa lê hina ew xwe jî lazim be ew xwe ji xwe re dikirin. Kita xwedî deftera ev ya kurê min 25 milyona hat kir 22 milyona hat kir. Ez mecbûr im. Xwedî wekala ez bêjim qey Hema ema tu beydi de beydi tu fena bifeydi. Tu zanî îngî zaf zehmet. Deka qeys bike, bikire, qeys bike, çêke, spî bike, wê mene wî min birêse, lê bike û bi wan quçan bipêçe û lê bike bi şeş heft roj. Ey Xwedê. Yanî feydekê ya çar heye? Xwedê feyde em bi mo beydi de beydi ji xwe feyde wan nîne bî hema betal in. Hema wî meslekê çê dike. Hemû milajê kema hekî derkeve ser bona yê ehlê guyê gundan kirin yê şehîd kirin. Hin kirin bi zozanan di ber konan bê mene pê di ber parqa. Xwedê ew pê çîqan e. Mesela em ê çar çîqan, pênc çîqan em dibî Silopiyan qeyam naçî ziyê Xwedê. Em dibî Silopiyan hin jî rojna sisê çin, hin dido çin, hin jî yek çin. Carna jî tuna çem tê ve. Carna hine hine dibin vê piyasa ciziyê sê çar roja wê li ber çîxgê sekine heta bifiroşin. Hine ji Roj yekê du dar xoş hema wele. Dinya feqîr e, milet feqîr in, tu nan bikirin. Hege hebiya wê bikiriyan. Tu nan ne li mal nakirin. Camêre halê we xweş be, qilîmê we hey, li ber qilîmê xwe nakirin. Camêre feqîr bi jê nê awê paçika kirin din ber, awê çîqa kirin din ber. Ji berê xweştir ve gotin me du heftiyan, me du heştiyan cana xwedê heta notan jî li çû. Lê niha şêstan in, şêst û pêncan in. Xwedê heta pênciyan jî li din. Melûm e êdî kes satêşe welê nabit. Xelk feqîr e, satêj nabe heta gelgî bifiroşe. Erê xwedê xelk mal da razên, hin kirin, hin nakirin, hin ji xwe re ji xwe ji ber heyata xwe li çi servanan razên, hin bi qilîmê dirazên. Hemî jî em elîmînî we xwe lê dikin. Em hemî we Ew jî çetin e. Ew jî belê ew jî çê dikin. Zarokê keçikûyên me jî çê dikin. Yê keçikê we hebe çê dike, yê keçikê we tune bi bîkê wan mînin mala xwe ve û xwe ji xwe re çê dikin. Xwedê hegê em em berde bey berdî tu nasekînê lê hema ew e em betalîn ji betaliyê çêtir e em lê dikîn pê edara xwe dikîn. Mo bêje mor zehmetê xwe bêje tu namîne. Lê bêje hema ew e mo dikidî mo mo windaye li mo naxweyê. Zehmetê mo pêş mo ve nayê tu Kirîn û ew hemî pêş move nayê qasê mov roşî wê qasê tenê pêş move dî. Ser û binê çîtan gelek caran tê xemilandin. Qamişê ku ji bo ser û binê bête bikaranîn ji yê baş û dûz û hilo tê hilbijartin. Piştre benên rengîn li wa têne alandin û wekî xeml û speyîtî wa dixin serê çîtan. Ev bi taybetî ji bo çîtên ku wê ji bo cihên berçav bêne bikaranîn têne lêkirin. Ev jî aliyekî dîtirê vê hunerê ye. Ho îdare nabe, dinya feqîr bîye, masraf giran bîye, Xwedê ava ketin, mirov nizane mirov ê çi bêjte vê dewletê. Gele taze çê bîye. Êdî ji me ne em xwe xweyî bikin ne mecbîr in. Çi îdara me be? Wela îdara me nabitin belê ma ne feqîrîye welê ma. Kî îdara me bîya ji xwe me çê nedikirê. Îdara çi dibitin? Berê hergî sed pas hebî, 200 pas hebî, şîr dotin, mast dotin, penîr çêdikirin. Niho dinya bîye xela ma ka dinya maye? Xwedê me çêye em hatine şehran û heta niha me xweşî ji xwe nedît. Demê em li gundan bî, me re em rehet bî, em heywanê me hebîye. Me ji xwe re xwe dikî, me pê edara xwe dikî. Demê em hatî şehran ne îş e ne emel e, zarokê me çin îş e.